یەکێتیە خوێندەڤان و جوانên Demokratê Kurdistanê Rojava şaxê Dêrikê û dibin duruşma da ku nefşên û keletûr û pêmayê Kurda binase pêşengeheka folklorî ji bo nûjenkirina keletorê Kurdî li Dêrikê li dar xist. ما بس ما جوي بيشنجهك واف نفشنو براسي ببيني فان علافن كيفنيكو ديو بابا ما دمكي بوري دا كارل سرواد كرن بلكي دروجنا دا بدنك بيسبن لايرو بشابي خود بينن قالك جوا علافا هنا افان خورتا افا جوانا براسي تدمي دانا ديتنا بلكي بشابي خود بينن هدفها ما بيحترجي ابو كو اف نفشنو فان علافا ببينن د پێشەنگەهê da alavên kevên û cilûbergên Kurdiyên resen û her wiha kelûpelên Kurda berê bi kartanî hatin berçavkirin û di dema du rojan da xelkê Dêrikê ji partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl û dezgehên folklorî ciwan û xwendevan bi germî seredana pêşengehê kirin û razîbûna xwe anîn zima. Keletor û pêmayê miletê Kurd dewlemenda û zengîn e kariya roleka xwe li ser vî miletê henekê bilêzê. Ev miletê ku jiyê wî vedgerê berî zayîne kariya diriya vî keletorê henekê re xwe biparêzê û xwe dûrkê ji tinebûnê û tekeziya hebûna xwe li ser xaka Kurdistanê bike. Ji ber evê çendê bi rastî spasiyek ji dil ji bo yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokrat. Parastina keletorê Kurdî erkeke li ser milê her Kurdekî xudanbîr û bawer bi kêşeya gelê Kurd wekû xwendevan û ciwanê Kurd dibînin. Em xwendevan û ciwanê Rojava Fireyê Dêrikê em medî tişek darûrî em vê folklorê xwe çêkin va qeteyê xwe nîşa mala dikin nîşa gelê xwe bikin ev qeteyê nû gele nû ev qeteyê kevnê folklorê me gele meletê me û şeibê me û cîlê me nû nizanin çi ye يعني مادي تشكي ضروري ام تشيكن اجبرنا فلكلوري هاني قاسميني ام جيمينن افتراسي ما هون ضابي كرد مجي بيرا هون ضابي پêma û keletor bandorekî xwe yê giring li ser hebûna gelan heye. Gelê Kurd xwedî keletorekî zengîn û dewlemend e. Bi parastina vê pêmayî Kurdan kariye hebûna xwe wekû miletekî resen û serbixwe ji hezarê salan da li ser xaka Kurdistanê tekez bike. Ji Dêrikê İsmail Alî, ARK TV.